Êvar baş bînerên hêja û xweş TV, bînerên kanalê Badînan Sat taybetî hejîker û bînerên bernameyê Êvara Badînan. Ev rûke jî xwe bi bextewer dibînim hatîme xizmeta hewayên berêz û xelekek anî ji bernameyê Êvara Badînan. Bi wê hêvî û umêdê ku ev rûke jî bişeyîn xizmeta hewayên berêz bikeyin. Mêvanên mifadar bîn digel hewe de û bişeyîn danûstandina ev rûkeya Êvara Badînan de hindek berçav roniya bideyne berçavên hewe û dîsan mifayî bigihîne we û hindek pêzanînên zêde li ser yên hewayên berêz zêde bikeyin. Helbet bînerên hêja û xweş divî eger li welatên diktator zîndan û cihên eşkencedanê hebin, li welatên demokrasî ber û va jî wê çendê yasa serwer e û dîsan jî lê nahêne danan zîndan û eşkencedan belku nav lê têne danan çaksazî û cihê îslaha mirovan. Xweşbextane li Herêma Kurdistanê jî zêdebarî wê çendê ku li dadgehên Herêma Kurdistanê li gorey yasayê serederî tête kirin û tawanbar digihene sizayê xwe adîlane li dîf madeyên yasayî. Dîsan bi wan kesên tûşî xeletiyê bin çi jiyê sinê leyayê dabin yan heta bêjîn jin bin yan her kesekê dî bîten piştî ku li dadgehê Bêjin sizayê wê ya seyîd hête destnîşan kirin. Bizaveka dî heye ku di nava çaksaziyan de ev kese bihête çaksazkirin yan îslahkirin û her wisa ev xeletiye bû bihête rast vekirin ku careka dî bizivirîte ser rêka rast û li gorey mirovayetiyê û yasayê serederiyê biketin û bi giştî ev mirove ji rêka xelet bihête ladan û beref rêka dirist û asayiya jiyanê biçîtin. Ji bo yekê bizanîn destnîşan jî çalakî û bizavên Rêveberiya Çaksaziya Jinan û Sinêlan li Duhokê çi ne û armancê wan çi ne û mebesta wê ya serekî çi ye û kar û bizavên wan çi çarçove dane û çawa serederiyê digel girtî û ragirtiyan dikin û çawa têne çaksazkirin û islahkirin û ku mifaş wê xeletiya dîtî ew kese bibînît û bihête rast vekirin û bibîte mirovekê asayî bû tewerê vê vî babetî me mêvandariya berêz Zekî Salih Mûsa Rêveberê Çaksaziya Jinan û Sinêlan bajarê Duhokê kiriye. Kak Zekî gelek xêr hatî ser çavan. Spas, memnûn me, spasî hatî. Eger destpêkê ji cenabê te bixwazîn pênasekê bide ser rêveberiya xwe wekû Rêveberiya Çaksaziya Jinan û Sinêlan li Duhokê. Rêveberiya me yek ji wan rêveberiya ew bi ser Wezareta Kar û Karûbarê Komelatî ku yek ji wan rêveberiya bêjtin ew kesê li dadgehê tête sizadan an ku tête hikûmkirin tête nav çaksazî de jî te Li wê çaksaziyê jî de em wî kesî hewînîn ew kesê biryara dadwerî di nav çaksaziyê de û em biryara dadwerî berdeyn û ya rêveberiya me rêveberiyeka ewî diye yanî ya komelatî ye bi ser wezareta komelatî ve û ser rêveberiya di giştî hebî de rêveberiya çaksaziya giştî ku li Hewlêrê ye rêveberiya giştî. Kar û çalakiyên me jî ew in em ew kesê te nav çaksaziyê de em her roja ewlîka wergirîn biryara dadwerî û heta dadwerî çend bû mawe destnîşan kiriye ji def me derkevî çe nav xêzana xwe. Eger wekû nav wergirîn yanî berî serhildanê îhtîmala hemî gava nav dihate gotin zîndan, sicin, girtîxane bes boçî mebesta hewe bi nav bêjin çaksazî ye. Ev xwe sîstemê nî yê cîhanê hemî bîjtin sîstemê nî ku ev layha mafê mirovî gele tekîdê li ser ewa kesan diketin ew di nav çaksazî jî. Zîndan an ku sicin zemanê Be'siya de cihê tezîb û eşkencedanê û ser Wezareta Daxiliya Iraq ve an ser muxaberatê ve bîn. Bes xweşbextane ku li Herêma Kurdistanê piştî me Ew az û enê êş û azarê bi destê Be'siya dîtin û sicûnê di wa da hikmeta herêmê ku ew dî hatiye guhartin sicin bîne çaksazî û hatine ser wezareta kar ve û karûbarê komelayetî û nav çak nav wê wê wa çar dîwar ew ê bêjine sicin ev rike peyrew û programê mafê mirov te kirin û dest çaksaziya wî kes ket ew nav çaksazî de. Ew kesê tawanek kir yan kesê xeletiyek kir demê hate nav çaksazî de em temaşe kirin wek mirov. Em hewl bidin ji bîdayetê dest pê bikin dê çawa ev kese welê êd bîte însanekî sûdmend bû civakê bîte însanek şêt xizmeta xêzana xwe bike şêt xizmeta civaka xwe bike şêt xizmeta welat xwe bike ku Kurdistan e. Ne ku ew bête def me em wî tezîb den û biqutîn û bêşînin wextê berden bîte însanekê ne tabî însanekê nesax derûnî derûnê wî têk biçîtin bilekis ew kes dê def me em welê dikin demîşe nav civakê de hes kes mirovekê diye ew xeletiya kirî ew nefsiyeta wî ya ya îhtîmale ya tundrew nemîtin bîte însanekê tebîî însanekê soz jî bête wekî nav civakê de pişêt beşdariyet avakirina Kurdistanê de bike. Belê kaş zekî bijîn. Çi cara şandên nêvdewletî bi taybetî eger şûyenê bît yan şirêkxiravên diyên cîhanî bît yan rojnamevan bend seredana çaksaziyê kiriye û helsengandina wan bo çaksaziya hewe çi bûye? Belê, yani dergeh me hemî got vekî ne bo her rêkxiravê ku muteliq bi mafê mirovî ve çi xaça sora nîvdewletî bîtin, çi mekteba Duhokî me, mekteba ku ev rike me dezgayê mafê mirov heye li Herêma Kurdistanê ku heyvane serdana çaksazî dikin û hemî wan nuqta destnîşan kin ev ê ku heke xeletî hebin. Yan tekîdê siyan wa di çawa mafê mirov nav çaksazî bête karînan û bi spasî ve jî bi warê xiraba teqîma me vekirî keş wefdek şûnamî hate hate def me berî fetrekê tekîd dikir gotî îk çaksazî gelek ew diye yani gotî em şê bêjin yet Iraqê têkê ye ku çi me çi xerq nedîtin ew ew xerqê tu wisa têne kirin ku qutan hebîtin yan êşana nefsî hebîtin yan her şiklekê îstiqlalê hebîtin nav çaksazî de belku gelek şanazî ve gotî em welatê hewe dibînin Ku heyîn bişên va bendê mafê mirov ew hatine peyrew kirin dewlet pêşkeftî ev rike hîn bişên dihokê peyrew kirin. Boçî çaksaziya jinan û sinêlan aya eve du beş in yan boçî nebûne du çaksaziyê jêk cuda yan boçî her du pêk vene yan bêjî di nav çaksaziyê de pişkêt we jêk cuda ne û cihê we jêk cuda ye? Ew xwe beşê afretan beşeke rêveberiya me rêveberiya çaksaziya sinêlan û afretan û li ayîndekê nêzîk Dê çaksaziya afreta hebîtin. Yani ev ke dest bînayetê wê jî daye tendera û bo şerîkekê ketiye. Dê cida bîtin wek bînayetekî nî bide ava kirin, stafekê nî ku bîte rêveberiya çaksaziya afreta û çaksaziya sinêla dê cida bî rêveberiya. Bes haliyen rêveberiya me ku ji du beşa tê beşê sinêla û beşê afretan. Bes beşê afretan serbixweyekê xwe hey ku ew kesê kar dikin beşê afretan hemî afret in, pasewan afret in, Bahsê yanî ew kesê vekolerê derûnî, vekolerê civakî afret in, ew kesê çavdêriyê dikin, çavdêriyê dikin afret in, hemî afret in. Yanî zelam pî şiklekî tedexulê beşê afretan neket, bes afret teamulê gel afretan dikin. Belê. Çi amarek berhestê hewe ye we çend girtî û ragirtî hene li her du beşa? Belê, amara me teban tête guhartin. Yanî bijîn ev rûkê hindek girtin û sibayê hindek berdan û Amara rojane ya ev rike ku li ber destê min me ew kesê dadgehkirî hene yê nav dadgehê de 29 sinile ne û me beşê çavdêriya paşîne heye ku sehîvê du mahî kêş hikmê wî 14 kes in û dadgeh yê ev yê afret 20 kes me hene dadgehkirî yê afret sinile kesek me heye û bîste koyê giştiyan ku mecmuayê hemiya bîte 64 nefer 64 kes Dadgeh kirîne. Anku sinîleyê jin jî her def jinan e, belê digel jinan e. Me ragirtiye ten ew kesê tên yanî ev rike dê dê te ragirtin îhtîmala sibahî bête berdan îhtîmala ji mî te wê heta bête dadgeh kirin. 18 sinîle me hene, 5 afret me hene, ragirtiye sinîlê afret me du hene, du hene. Koyê giştî ragirtiya bîne 25. Heke em bêjin 25 û gel 64 bine 89 kes nav çek Çi temenek heye ku dibêjî ev e sinêle ye an ev e ne sinêle ye? Li dî fiyasayet Iraqê an ku Herêma Kurdistanê jî heta 18 salî ye tête hesabkirin sinêle. Demên 18 salî ye borî nayête hesabkirin sinêle. Bîte şebab balixîn an Ferq bo jinê û zalamî nîne? Ne ferq nîne navbeyna jinê û zalamî. Bes nav rêveberiya me de ew kesê sinêle bîtin li heta 18 salî ye wê nav çek sazî dîtin. 16 heta 18. Belê afret bi îtîbar me çi cihê dîtinê nîbçine yek beş e. Yanî 11 salî ye û heta ku temenê wê çend e pey yasa ê di navî de. Te amaje pê kir ku besê beşê jinan karmend û zêrevan hemî jin in. Em xwe zanîn jî civakê me civakeke eşîretgerî ye û yê li bin kartêkirin dab û nerît û civakî. Çi car reng e metirsî hebît meselen ew kesê nav zîndanê de mirovên wê bihên destdirêjiyekî li ser bikin yan ev e ev e nabîte metirsî ku yanî karmend hemî jin bi neşên wekû pêdivî va kesa biparêzin. Ew xwe me zêrevanê nav çaksaziyê ten zêrevanê dewroberê çaksaziyê ten ku ew burcê çaksaziyê. Ew ê burca da û dewroberê çaksaziyê û hîma dairê hemî zelam in. Bes ew kesê kuntakan başir gel afretê diketin. Çi zêrevan bîtin. Hala çêbûye çi ca bizav hat bîte kirin dest dirêjî bête kirin. Çi şikila nehatiye kirin û me hêzeka berdest ya heyr wêrê her demê xwedineke tiştekî wisa jî bîtin ew hissiyat amadebaşî de 24 saeta de hemî nuqtê zêrevanê girtîne zelamê tê de bes nav çaksaziyê de ew beşê afretan ew ê teamulê gel afretê tê dikin zêrevanê tu daxilî jin in bes yê ji derve û berdergehî û xaricî û burca de hemî zelam in. Kak Zekî, ekîd ew ê têne dev we, meselen tawan ya ji tawanê ferq e yan xeletî ji xeletiyê cuda ye yan hukmê wê ji êkî ji bo êkî cuda ye. Serderiya we digel hemî ya bi êk ast e yan yan evên cûrekê tawanê kirî li cihekî ne û yên dî li cihekê dî ne bi çi rengî ye yanî? Demê kesek te def me ku biryar dadwerî te nav çaksazî ewil tişt em teamul kin wek mirov. Me hiç elaqetek pê veyne ku çi kiriye yan çi nakiriye. Em em maziyê teamul gel nakin. Em teamul kin wek mirov. Demê hat wek mirov em teamul kin ev kes hate def me biryara dadwerî wek em evîdiya xwe dest pê bikin çaksaziyê dest pê bikin. Ew kesê hat li beşê ragirtinê hat bîn te ragirtî heta demê dadwer biryar det yan tê te berdan yan tê te sizadan ku bî te hukm kirin. Ew çi kiriye ew ji derve kiriye daxil çaksazî em wek teamuleka însanî sirf gel bikin. Demê hate dadwerî dadgeh kirin û hate hukm kirin em bername xwe çaksaziyê şînka ser dest bikin. Çikî îhtîmala hey kesekê têt ev rûkeyê digirin ev şeve subahî bi kefalet tê te berdan. Bes ew kesê hate nav çaksazî hate hukm kirin em li wî wextî bernameyê çaksazî ser wî kesî bi kar tînin. Belê. Em peyrew dikin. Hindek ew bijîn mercên silametiyê û saxlemiyê û hewarhatinên destpêkî û ev hemî di nava çaksaziyê de hene û eger hat û yek tûşî nexweşiyeke giran bît ka veguhastina wî bo nexweşxanê çawa ye û gêrentiya wî çawa ye ku bi zivirî te ve. Me bingeh tenduristiyê di nav çaksaziyê de hey, dixtor rojane li wêrê 24 saetî jî ew bingeh yê vekiriye. Her demê kesek nexweş bî an Êşek lê peyda bîtin em hewaleyî wî bingehî dikin. Demê wî bingehî çareserî bo dî dê de çareserkirin doxtorê wê lê dermanê teyîn hemî şikla wekî her bingehekê tenduristiyeke gerekeke gerekeka duhikê de kar ketin. Demê welê hat ku ew kes neşêtin pêdivî neştergeriyekî bît yan pêdivî îlacekî bît ji dervey bingehê tenduristiyê Em me îshaf ya heyt nav çaksaziyê de pasewan ve em difirikeyne nexweşiyek tengaviya pêwîstî bi emeliyatekî bîtin yan her nexweşxaneke dî em zan pêwîstî pê heye em neqil keyne wêrê. Pey raporta pizîşkî ew ê li wextê li bingehê sihî pêşîtin em neşên çareseriyê bikin pêdiviya ev çareseriyê bê ji derve bête kirin. Yan demê dermanek îhtîmala heydê dermanek bêjin ev dermane me li nav bingehê tenduristî nîne ke mewcûd nîne bes ev pêwîstî filan dermane. Em wek rêveberî Em wî dermanî bo sîkê peyda dikin, em dikirîn bo hazir dikin, deyne wî kesî ew nav çaksizî de ku em hest dikin nav çaksizî de ku xêzana wî ya li wêre, mala wî ya li wêre, ne ku ew kesekê bê xwe dane. Hikmeta herêmê hemî tiştê bo hatiye tewfîr kirin ku pêwîstî bi çi tiştekî nebîtin. Bernameyê we yê xwarin û vexwarinê rojane çi rengî ye? Me xiştekî heye xwarin û vexwarinê, ew hatiye dalan salê carekê dite guhartin. Lijnek me dirust kiriye bo dalana wî xiştey, Ew lijne bi çend keseka pêk tê tû wa kesa hinek ji wa kesa jî ew kes ne ew nav çaksazî de çîn ku kesê girtî ne. Gel nûnerê bingehê sihî gel dad ew nûnerê dial am defme ye gel wa muwazifê pitir yê xefer wêrê de ew danaye cedwelek rojane mesela têş çiye şîf çiye firavîn çiye. Ev rojane tê tewî kirin û ew zat yê yê hatine hilbijartin Ew ê dîf hezawa kesa ew ê ew ê wêrê bijîn û bixwin û her wisa dîf ew ê dî şirotê sihî ku cismê wî pêdivî çend rojê çend fîtamînat e çend proteîn ye ew bo bête dirustkirin û bête dîf nîzamekê yê yê xwarinê ku yê cîhanî bî. Eger yekî heş wî cûrê xwarinê nekire ew ê dixişteyî de bo tête guherîn. Ew xwe me me gotî dayîmen em wextê her şekil dikin bîjin pitiriyê pitiriyê anko ekseriyê. Ew cedwel hadanan îhtîmala diçe malê jî zadek bidanan ev rûke dilî de naşe wî zadî. Bes pa pitiriya wî hes wî ced ew diye de ew zad bîtin. Û heker gotî haletek hat gotî ez neşêm vê zadî bixwim ekîd şêtin pirêka ew tabaxê li wêrê bo wî rojê tiştekî dîtir ew dîketin. Hatina kesûkar û seredan bo çaksaziyê bi çi rengî ne? Me heftiyê du roj hey ku serdanê di xêzana bên seredana kes û kar dixwe bike nav çaksê de. Roja duşembî saet dehê spêdê heta duwazdehê nîvro û roja pêşembî jî saet dehê spêdê heta duwazdehê nîvro. Me xiştek heye ku ew tiştê ku nabît bîte nav çaksê de. Êk ji wan xwarine xwarin çi şikila nabîtin çikî xwarina heyt nav çaksaziyê de. Her wisa cilê ku tiştê dît heke dît bo kes û kar dixwe nav çaksê de Durist e tête pişkinîkirin, pişkinîneka deqîq ji nînka di teslîm wa kesat ket ew ê navçe û seziyê de. Bes xwarina û xwarin û vexwarin û nivîn û doşek û betanî hemî wek hikmet pê re bîtin pêwîstî ne tiştekî bûn. Heta cilka jî çikî salê du destê cilka denê du mewsimê denê û heke pêdivî bîtin haletek hebîtin em zêdetir jî deyne hev kesekê mihtacî pê hebîtin anî ji nînka bêtin çi cilik nebin. Hindek kes hene ku hîn nahêlin kes bibînîtin yan metirsî ser hebîtin. Ew xwe halet û her wextekê me got ew kes dide me pey biryara dadwerê dide me. Her wextekê dadwerê vekolînê bîjtin evî kesî kes nebîntin heta vekolîna wî xilas bîtin em ekîd nahelin kes bibîntin. Bes ev halet wisa jî pitir me gotî sinirle ne îhtîmala çi tawan wisa mezin nînin gehte wê merhelê em bîjin memnû e kes bibîntin. Bes hala jê ten heke pey biryara dadwer bîj vekolîn. Ya berdewam e. Pê nabît kes vî bîntin, ewî heq nîne kes bîntin û heq nîne telefonê jî baxivîtin. Çike heftê Belê ez pirsiyarê ji te kem kayî zekî. Mesela ev rêkên diyên peywendiya înternete, mobayîle heta yanî kenalet ragihandinê ne ev e bo jûrewa de têne dabînkirin yan gorey sîstemekî ye? Li telefonê ew ê heqe hî rojekê isbu'ê rojekê deh deqa gel aîle xwe baxivîtin. Kesekî navçeyê ser heqe hî gel aîle xwe baxivîtin. Nisbet dezgehê ragihandinê me televîzyon her holekê televîzyoneka tê de û telestareka gel û ew seyterê ser ew dî dikin ku ew qenatê divê benê pey bin serperiştiya rêveberiya me ew kesê xefer nav Çaksaziyê de. Her wisa cerîdet rojane, cerîde bûtin bişên bixwînin ku me kitêbxane nav çaksaziyê de heye. Şên bixwînin, govar tên şên bixwînin û ku deng û basit rojane jê werbigirin. Ez pirsiyareka dî dikim ku armanca rêveberiya we çaksazî ye. Ekîd armanc pê islahkirin yan çaksazkirina vî kesî ye. Ca ew bernameyê Hîn rojane li dîvçen yan heftiyane ku çi çi kar û çalakî pêk hêt ku ji bo hindê ev mirove ji xeletiyê bi zivrî te ve. Lê em piştî peywendiya Evîn Xanê wergirîn çimkî demeke li ser hêlê ye. Elo Evîn Xan. Elo êvar baş. Baştir û xweştir. Ez bi xêr hatina mêvanê te gaziyekî kim. Zor spas. Spas. Min ji ber hindê kir ku çaksaziyê Wekî bajêr Sûs û her cihekî pêşkeftî. Belê. Kes her tawanek bi hemî kete wekî çew saziyê. Erê ma çêtir nîne eger hev di miletî em bêjin ku kesek êkî kujî din ne di nav zindanê de bêde şêwekê can yanî eger tiştekê wisa hebît an jî dizî heke carek hate kirin cara duh wek oyînê îslamê jî de heye destê derî bêde birîn. Ez her çi bihîstim ku kekî û zor spas. Belê. Zor spas. Belê em pisyara Evîn Xanê cewab bidin paş bihêne ser pisyara me. Spas be Evîn Xanê bes dengê wê wazih negehişt. Belê gotî eger hat û meselen yekî tawana xwe dubare kir meselen dizî kireve yan kuştin kireve û çû ber destê we karê çawa bîtin got. Me gotî ew kesê def me em di teamulê gekin wek mirov. Eke çi kiribît em di wek mirov teamulê gekin. Bes sîstemekê heye ew kesê carek têt nav çaksaziyê de wextê tête dadwer tête dadgehkirin û tête nav çaksaziyê de hikmê xwe diborîntin Me madekî yasaya hê dibêjin îfra şertî. Eko berdana bi merc. Demê caro êkî bîtin ew ew hewî heqê hey ew jê bigirîtin her salê sê hewş ji hikmê wî têne xwarê. Ji hikmê wî têne xwarê. Heke caro êkî bitin ew îstîfadeyê ji vê ew dê diketin vê biryarê diketin ku hikmê wî heke du sal bin ew dê şeş heyv dê sal nîvo bin dest nav çok sê dê derkevtin. Bes demê dubare ket ku cara duyê bîtin ev biryarê jê nagirîtin ka çend bo hikmê wî dadwerî çend daye dê hin bîte nav çok saziyê de. Bernameyê we xiştê we ji bilî me behs kir ku ew keş û hewayê di nav de û mirtehiya kesên girtî û ragirtî lê bername bû rast rastvekirin yan çaksazkirina vî kesî çawa ne van kesa bi giştî çi xişteyek tête danan ku heftiyane çi wane bin çi xol bin çi her rêgeka dî hewe heye ku ev mirove bihête çaksazîkirin ku demê ji wê rê derdikevîtin wek mirovekê asayî bijîtin. Me bernameyê xwe hê demê kesek tê di nav çewsê û tê te dadgeh kirin bîte em bernameyê çewsazê digel karîn. Yekem tişt tê te em hewl deyn ki ew kes heke qutabî bitin li qutabxanekê em neqil keyne li qutabxane nav çewsaziyê de. Yan jî was li qutabxanê qutabxane terk kiribîtin em bizivrîne careke nav nav qutabiya di qutabxane nav çewsaziyê de. Taban ew qutabxane rêveberiya perwerdê birêve betin û barnameyê we bawer pê kiriye û demê ji def me xilas bîtin ewî heqê hey xwe neqil kete qutabxaneka dî ewa ku nêzîkî mala wî bîtin an her qutabxanekê hez ket lê bixwînitin. Ewil qutab wel çi qutab qutabiyê demê spêdê çi te qutabxane heta saet 12 ev wek def mamosta menhecê dîrasî wekî her qutabxaneka wî tirê wergirt û xwend. Demê tê tête qutabxane derkevîtin, tête nav hola xwe de îstîrahetê wergirtin, çîtin dest xwarina nîvro diketin. Piştî xwarina nîvro îstîrahetê me bernamekî dî hey werşêt êvarî. Me çendî werşe hene êvarî ku mamosta pispor hene ewî kesî di nav çaksazî de fêlî hinde kar dikin. Werşa dartiraşî me ya hey, me ya sertiraşînê ya hey, me ya fêlbîna musîqê me ya hey, me ya fêlbîna xetî û resmî an ku nîgarkariyê me ya hey, me ya dirîngeh me ya dirîniyê me ya hey, gel werşa kompûterê. Her kesekê nav çaksazî de ew kesê bite dadgeh kirin ewî hez hebî çi werşe ji va Em di firikê newêrê bo fetra elwêrê bijî wergirît wanêt wî wî babetî demê derkevî bitin ji nav çaksaziyê fêlî karekî bitin ku bişêtin jiyana xwe rojane îstîfade ji wî karî ketin şêt wî karî bi xwe li cihekî îstîfade madî jê bikete be. Ev e bername wek kar. Me vekolerê derûniyê teyn vekolerê civakiyê teyn Ku rojane wana denê ser meselê civakî, ser meselê derûnî, dê çawa derûnewî paqij bî, dê çawa lê tin. Careka dî xwe nav civakê de bi gunciyên tin bîte kesek kesekê civakî nav civakê de bîte kesekê zerer li civakê ket. Me wanêt yasayê ten ku bê bo bêne gotin dê çawa yasayê tatbîq ketin welê ketin çi careka dî çi xelqê di yasayê neket çi xeletê di yasayê neketin ku bi rêka dadgehê bête girtin careka bite nav çaksazî be. Her wisa me Wana ayîniya hey ku mamostayekî ayînî heftiyê carekê têtin dersê di ayînî de tê ku dibêjte ev e guneh e û ev e heram e û ev e baş e ev e xirab e. Di li rûyê ayînî ve hewl bidetin nefsiyeta xwe paqij ketin careka dî xeleteka dî nekete ve hewce bîtin carek bite nav çaksaziyê ve. Ev e ke bernameyê yê rojane yê çaksaziyê. Ji bilî hindê Me workshopê teyn bo her fetre bo fetre û her wisa me kitêbxana hîn nav çaksaziyê de. Ew kesê hez biketin meselen wextê wî feraxiyê hey hez ketin westiya hez ketin bêt govarekê bixwîntin yan rojnameyek bixwîntin yan her kitêbeka vêtin ku dîf emrî wî bîtin îhtîmala bişêt bişêt îstîfadeyê jê biketin me ew kitêb nav çaksaziyê de hin pertûkxana nav çaksaziyê bi xwe wergirtin û wê kitêbê bixwîntin û îstîfadeyê jê jê biketin û wek melumatekî bi xwe dev xwe peyda ketin. Rojane me werzişê heye ku demê kesek jiyê sinileyî de cesedê wî mihtacî herekê ye, herekeka zêde diketin. İnsan her miroveke di vî vî temenî de hereka wî ya zêde ye. Werziş ik şiwa ye ku wê herekê taqê dikujîtin diçe xelîtirê neketin. Rojane me mamostayê werzişê heye ku dîf bernamekê zanistî û wanêt nazarî de tê û dîf rajî bîte ya pratîkî an emelî çi tapa pê bîtin, çi tapa destî bîtin, çi tapa sellê bîtin, çi ya taîrê bîtin, çi ya mêzê bîtin ku ev rojane dîf cedwelekî me hey têtin wê werzişê werzişê dikin û xwe wextê hem demê xwe dibin wextê xwe diborînin her wisa bo cesedê we îstîfade ke ku ew mistemir tirîniştî bin îhtîmala dê tûşî hindek nexweşiya bin wes wextê hereke bikevte cismê wî de ew hêza zêde ya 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 wî temenî de ew hêz dê hête kuştin û dê bite însaneke pitir însaneke tebîî. Belê. Mamosta me peywendiyeka yî heye ka ji serkeft gel me de ye. Şev baş. Baştir û xweştir serçava. Xêr name vane hakim. Zor spas ka ji serkeft kerem ke. Me pisyarek seydayî hebû min got heke sinêlek. Belê. Sinêlek cerîmeka mezin heye. Cerîmeka wekî qetlekî bî tiştekî yanî mezin bîtin ka hukmê wî muebbet bît yan ne. Belê. Şev baş. Zor spas, zor spas kak serkeft. Belê mamosta got eger sinêlek tawaneka mezin wekî kuştinê biketin ka bîte muebbet hukmê wî yan ne? Ekîd her sinêle texfîftir e ji mirovekê mezin. Wextê tawaneka çenda mezin ketin ferqê ji însanekê mirovekê yê yê ji 18 salî wê ve. Çimkî ev ke wextê ji 18 salî wê ve bitin îhtîmal eqlê wî timamtir e ji însanekê 14 15 salî. Bes demê me yê dîtî wextê ew kesê te def me tawaneka mezin jî kî bîtin heta 15 salî jî hatiye dadgehkirin. Heta 15 salî jî dadgehkirin be zêdetir sinêleyê nagirîtin. Belku kêm jî ew gehna 15 salî. Hemî yê hene sal nîve, du sala, heft sala. Heta heye bi şeş heyve. We nimûne hebûye meselen kesek nav çaksaziya we de tawanek kirî li wê rê hatiye islahkirin û piştîngî derkeftî û jiyana xwe borandî û û yanî mifa bi xwe ji wê serborê wergirtî. Wela me gelek ew dî hene. Gelek me gelek kes dîtîne fetrekê nav çaksaziyê jiyayne ev rike karek kareke mezin kin, wezê we baş e. Me gelek hene çûyne piştîngî berdewam qutabxana doye, qutabxana xwe xilas kiriye. Me gelek jî hene ew karê di nav çaksaziyê xwe fêl kirî. Çi necarî bîtin, çi xeyatî bîtin. Çûn cihê dî bi xwe kar kirî û jiyana xwe rojane birêve ben û îstîfade jê kiriye. Û gelek kes jî hene dibînî cihekî dibîstin seyda filan wextî ez nav çaksazî de min gelek îstîfadeyê ji hewe kirî ku ez ev rike ez memnûn hewe me ku min ew şîret û amûjgariya wê hewe dayîne min ev rike min jiyana xwe rojane. Ez îstîfadeyê jê dikem û wek însaneke tebîî di nav civakê de dijîm. Gelek kes hene ew hatiye nav çaksaziyê de îstîfade kiriye. Hetmen jî wextê bête wêrê ew mamostayê di bispor û çendîn dewra dîtîn û rojane di nav de û rojane xizmeta we dikin ekîd îstîfadeyê jê kiriye. Belê. Em şên bizanîn ew kesê di nav we de di nav çaksaziya we de bi giştî yanî tawanên we çi ne? Çi cure tawan pêk hatîne? Ew xwe tawaneke mueyen nîne. Heke em wergirîn em sinirê wergirîn diziya hey, şera hey, hajotina otomobîla hey bê ruxset, kuştiniya hey, gelek halatê diyet heyîn ev ê tiştekê basît îhtîmale yê dizî yan her tiştekî ew dî Her wisa afret me hey gerger ew ê bêjin xaz xazogî ew ê tiştê dixwazin me hey qetle yekê kuştî me heyn meselêt ew ê dîne yê exlaqî ne sicnê ve hay bêjin xeyana zewciyê hay nav çaksaziyê de yanî cûre bi cûr in em neşên bêjin tiştekî mueyene hey ew kesê ew kesê ji yasayê la detin û kesek hebîtin şikayetê lê biketin dadwe emrê dadwerî de nav çaksaziyê de çi tawan kirbîtin tawana biçîk ya mezin demê yasayê la da dê di nav çaksaziyê de bes kesek hebîtin şikayetê lê biketin. Kîj pişik li dev we hestiyartir e yanî hesastir e ya jinan yan ya sinêla? Ev xwe civakê me de jin hemî gava hestiyar e. Jin îhtîmale pitir hesta wê naziktir e. Jinê pitir îhtîmale zîtir aciz bît. Îhtîmale zîtir keyfa wê têtin. Bes ew kesê sinêle jî li wî temenî yê hestiyar e. Temenê temenê sê temeneke hestiyar e. Wextê dibînitin êk can gel taxivît îstîfade jê ket. Wextê dibînitin êkê ne can gel taxivîtin aciz bîtin. Wextê tişekî dibînitin Yê mezin e, defî gelek mezin bîtin û pê muteesir bîtin û îhtîmale îstîfadeyê diket. Demê kesek bîn xeletiyê diketin, ew çavir xeletiya wî diketin. Yanî ev her du hestiyar in, bes tebîetê xwe de afiret hestiyartir e. Peywendiyeka dî Kak Seîd gel me de ye. Kak Seîd êvara te baş? Êvar baş spas. Berê çi haleng baş e? Serçava, silamet bî memnûn. Memnûn spas bo mêvanê te. Memnûn. Seyda me pisyarek hebî. Kerem ke. Ji ber ez ê mesela hikim bim. Yê hikim muebbet lê. Belê. Mesela ka êk qetle kirî yê 16 salî wê ve jî. Belê. Belê hekî hat û çû mesela hikmî xilas bî ka 20 salan an 25 salan. Yani berda. Û ev ê dî hema ji kîsê xwe çû yani ew çêtir ma wasa. Belê. Yani xudanê mesela ya wazihe ya ya wazihe kak Heqê xwe sot ew dî jê te berdan ê te mal û ew dî jî hesîne kiriye. Belê belê ya diyar e. Yani dê ka çil meseleyê. Belê her eve bû. Her eve bî spas bû. Zor spas. Niza pisyaro ya ron bû defte? Belê rastî me yasa hey yasa serwer e her tiştekî bitin. Demê kesek kesekî kujtin Kesê heq nîne kesek kuştin ya gotî her nefsekê bes Xwedê heq heyî wê rihê jê wergirtin. Mirovê heq nîne. Bes demê kesek jî hat çû ê kuşt û riha wî jê stand jê wergirt û nema. Ev rike yasa di heqê xwe jê stîntin. Yasa me gotî yasa serwer e. Hate hekîm kirin 25 sala an 15 sala an pitir demê hikmê wî xilas dê tu çî te nav civakê de wek însaneke tabiî. Eva dîtirê ka dê çi dê dê çi zarîbe didin dê çi uquba ê te wergirtin û yasa uquba xwe jî wergirt. Eva dibîn te wêrê Xwedê ka dê çi lê bû yan newêtin. Yan civak ew kes û kar tu kesî dê lê bûn ana. Bes demê hat û nav çaksaziyê da ew dî xwe borand we ew de ew dem borand ew ê ew ê dadwerî bo dest nîşan kirî û çû nav civak me çi heq ser nîne ew kesekê azad e nav civakê de bijîtin û mîn te li wêrê ka dê çawa kes û kar tu wî efî ken Yan jî heke ew dekarî ser bîtin, îqabeka dî ser bîtin, ew îqabeka îlahî ye destê me dayîne û ew kesê azad e. Yanî hîn meselen bijin kuştin kuştinê çareser nabîtin. Xîn bi xînê nahête şiştin. Xwîn bi xwînê nahête Û ev ekî te. Kurdistanê jî heta nike jî çi hikmê sê derdana nedan nedan nehatîne dan nehatîne tenfîz kirin û ez bawer nakim jî. Ev rike hikmeta me hikmeteka medenî ye. Ev kel cîhanê Mesela sê deredanê nemaye. Ew kesê yani mezintirîn uquba ew ew kesê tu azadiyekî ji dest bey. Mezintirîn tişt însanî de azadiye. Wextê azadiya xwe ji dest da ew ji kuştin jî mestir e. Civakê me de berê eşîretgerî bû tolvekirin hebû îhtîmala êk dayikî kuşî dayê dî çît pismam wî kuşît. Yanî tu dibînî ev dadgehe û ev çaksaziye şayîne rê li vê diyarda xelet bigirin. Belê wextê her wextekî yasa cihê xwe digirîtin kesek zarokî diketin. Dê pirêka yasayê ser deriyê gel ket ne ku pirêka eşairiyê ku biçîtin ewî zarara gihandê zarara gihandê çi zarara gihinde birayê wî an kurê wî an babê wî an pismamê wî. An ku dê yasa Ew xwe yasa dê heqê wî yasa jî bes ew kes metlûb e ew kesê zarar kirî. Kesê dî kes zarî ba kes nadetin. Ne di yasayê de ne di dînî de kes zarî ba kes nadetin herî zarî ba xwe didetin. Lewma dê wî kesî bi tenê girin û wî kesî bi tenê ke nav çaksaziyê de pûma wê hatiye destnîşankirin. Bo wî Wey girtî heye ku meselan hukmê sêdarê li ser Belê, me hey hekim bes me neytê kes hatiye nehate cihbecîkirin û heta nike jî nehate cihbecîkirin û kes nehate cihbecîkirin Herêma Kurdistanê wek sêdaredan bi şiklekî nehate. Nabînin deve bîte rêkek ku mecalek xweş bît bo encamdana tawanê. Ne ew kesê cerîme ku wisa diketin meselen 25 salan mîne nav çaksaziyê de ew xwe 25 sal îhtîmala nav çar dîwara geleka mezin e. Îhtîmala kuştinê jî meztir bîtin. Ew ezaba xwe li wê rê dibînitin. Îhtîmala heke hate kuştin ew lehzaya ew piştîngî nemînitin a geş aş yanî êşa xwe nemînitin. Bes demê dibînite li wê rê Wergirtina rihê ji mirovekî geleka biryareka bi zehmet e. Bes Xwedê heqê hey ew ê rihê ji wî kesî wergirtin. Lewma ev rûke ev yasayet nîvdewletî, yasayet medenî welêkî diye ku sêderedan kesê heqê kesê ji kesê nastînîtin ew rih rihawî ye heta Xwedê ya daye heta Xwedê jî wergirît. Me peywendiyeka dî heye Kayk Bêwar digel me de. Kayk Bêwar êvara te baş. Êvar baş çanî baş. Serçava bi selamet bî memnûn. Xêra tu mêvanê te jî dikem. Zor spas. Spas. Belê. Xwedê bare tu tişerek ay. Kerem ke bira. Anu ro ço bite bijim. Bare mesela dibijim jina bime. Belê. Jina me mesela xiyana zewciye bijim gel ilaqa gelekî diye bitin. Eşarî eşaretî mesela pêk bên el mehkeme jî Mihamiyê girtî mesela min jî mihamiyê girtî em ê pê kadî eşairî êja roja mehkemeyê kadî çi kevte ser yan ne. Kak Bêwar ez tiştekî bide bêjim. Karê Seydayî wa bes wergirtina wan kesane ev ê ji dadgehê tên. Yanî şu eger qeziya te hêşta dadgehê da bîtin îhtimale ew karê wî nebîtin. Çunkî dadwer Belê. Vay çabaret mesela em Mesela kotîye bes ku roja mehkemê mesela ew dê tercîh Baş. ketin bes ku roja mehkemê ku dê ji kevî te ser min yan. Belê belê baş e baş e zor spas. Her kese her Yê pêk hatî nav yê pêk xwe de. hatî Belê. me du du ew dîtin bijin mafê mafê kesî û mafê giştî. Ew kesê mesela mafê mafê ew dîtir yê xwe xweş bîte ve çi naşte ser wî. Min te wêne mafê hikmetê mafê giştî. Ew ew cerîma Tesîr am kirbîtin, giştî kirbîtin, mafê giştî heye jê kirin. Madem ew lê xweş bîye ve çi mafê dirîne heke mafê giştî jî negirtin wekî dirê çi maf nîye çi uqûbê naçine ser. Çikî her kesekê heqê hey tenazulê ji mafê xwe biketin. Bê pey yasayekê ew kesê zerarayekî biketin ew ê heqê hey tenazulê ji mafê xwe biket. Demê tenazul ji mafê xwe kir mîn te li wêrê biryara dadwerî ku bo mafê giştî heke vê vê qeziyê Tesîr gehan bîte, tesîr gehan bîte civakê an tesîr gehan bîte xelkekî dê mafê ew dî giştî ji wê negirtin. Heke ne çi tişt navê te ser û dê ji te nav xêzana xwe da. Em şên bizanîn van du heyvêt ev sala da çi haletên dinî bo hewa hatîne? Wila nisbet çaksaziyê îhtîmala rojane an dê bînî her du sê saetek îhtîmal haletekê nî hat andek berdan. Haletê nî rojane tên. Rojane tên. Îhtîmala jî tawan tawanê ferq e îhtîmala gelek her wextekî jî îhtîmala newekê dêtin. Newekê cerîmê derkevîtin an bîte modela tiştekî îhtîmala xwe cerîmê jî da yanî fen tê te kirin. Ew kesê xeletê diket îhtîmala fen jî te kirin. Haletê nî mesela me hene Ew dîtirê îz'aca telefonê mişe heye, mesela heta îz'aca mesela înternetê wa îz'aca de heye. Mesela kuştinê, kuştinê îhtîmala rêkê nîr kuştiyê ten xelkekî xelkê kujîtin îhtîmala ev kuştina hey ya ya tirsinak e dibêjinê ku cerîma munazam. Ew ya ya tirsinak e mesela bi textît êk bête kuştin. Heke halatê hey mesela ew dibêjin textît hatiye kuştin ew piçekê tirsinak in. Heke halat rojane tişê têtin û û her ew her tawanê jî bi şiklekê. Qeza eger qeza û qeder jî bît her tê te def heve. Xwedê qeza û qeder jî ew kesê zarar hate kirin. Êk meselen qeza û qeder êk hate kuştin ekîd dê te nav çoksaziyê da û dê dadwer biryar det ka dê te dadgeh yanî dê te hikm kirin yan ne. Bes yasayê de qeza û qederê jî dîrasa zirofî dîte kir ka felen ev qeza û qeder e ekîd hikmê wî xefîftir e ji kesekê. Muteemid cerîmeke bîtin. Bes ew jî her ew dê dixwe tayn birgit yasayî tayn ku li wêrê jî tê ser tê te sizadan. Ew zurûfê hatiye xweşkirin bo wî. Mesela ev e qeza û qeder telqekê li yekî da. Bes baş e boçî wî sîleh rakir. Belê. Kak Zekî, bo nimûne heke ez nimûneyekê bo te bijim. Van çend rojên derbas bûyî kongreyeke rojnamevanî da rêveberê polîsan çend tawan diyar kirin û ku bikerên wan jî hatine girtin. Demê li vî haletê rojnamevan têne defaya jî hîn çên meselen va amara bi tenê. Belê her fetra fetra xwe serê salê me me Yanî êkî divêt raporta xwe dewlemendtir lê bike. Durist e me çendîn cara kanalet ragihandina ku konferans hatê ragihandin hatê kirin nav çaksî de hemî amar binê daynê şefafiyet. Bes qedexe ye bihêne wênekirin. Ew bê wênekirin meselen mafê wî ye nayê Girêdayî bi sumata wî ve ye. Bes dergehê çaksaziyê bo meselê ev dê vekirîne ev tiştê muteleq bi mafê mirovî rêxrawê muteleq bi mafê mirovî bên nav çaksî de Her tiştekê pisyareka ji wî kesî kir nav çaksazî de dergeh bo vekirîne û şefafiyet ya hay çaksazî dipeda. Çikî me kesek nîne tawaneka wisa hatiye di nav çaksazî de ku yê yê wisa bîtin memnû bîtin nabît kes bîndin. Ev rike zemanê medeniyetê ye, ragihandin ya azad e, zemanê cîhangêriyê ye. Hemî tiştê me hikmeta me bi şefafiyet kar ketin. Îk şiwa jî va dergehê çaksaziyê îhtîmale hindek kes hest bikin an şuur bikin. Çaksaziyê gelek kesê di nav de naçe bît kes bîntin û esrar tayin bes ew kesê nav çaksaziyê de bin ew ê heqê hey telefonê biket, heqê hey serdana wî bîtin, heqê hey heta me birya ew diya hey mesela yasa hey ew çîte îcaza ji mala xwe demê pey hindek şirota yasa bê serdana xêzana xwe biketin. Ew ê heqê hey. Yanî me çi tiştê qedexekirî pîşkirî nîne em ev rike tê negehîn li Herêma Kurdistanê her ew çaksazî an ew sicn ew ê behsiya yê kesek heye bi salekê berzekirî kes nizanî kî ve ye dey baba tu nezanî kî ve ye. Belku ew kes li nav çaksazî de heke saeta ewilî ku hat em telefona xêzana wî dikin bêjinê ew kurê hewe an ew jinka hewe ya nav çaksazî de dijîtin û jê piştrast bin ku cihê wî gelekê baş e û çi zarar lê nabîtin û mucerred heta dadwer biryarekê det bête mal yan dadwer biryarekê detin bête hekîm kirin. Belê. Kak Emar digel me de ye. Elo kak Emar. Elo dem baş baş î. Baştir û xweştir serçavan. Bi xêr hatina kak Zekî dikey. Spas. Û hêviya serkeftinê bo rêveberê xwe dixwazim. Spas Belê memnûn. spas. Rastî kak Zekî miroveke yê harîkar e her dem madiyên û manewiyên bo sinê de. Belê. Kak Emar diyar e tu jî karmendî li çaksazî ye. Belê ez karmend im li çaksazî ye. Belê. Ez wê lê berpirsê bo min dan me beşê bend kira û her çi arîşa min hebîtin ez yeyme kak Zekî bîste min kak Emar hindî tu bişêyî arîşa we hel ke bê ku zaret geh te sinêlî yanî her dem xwe li arîşê di van sinêla dikete xwe dan madiyên eger û manewiyên destpêkê min îşaret pê da û her wesa giringiyeka zor de te huba vekolera Herdem bijît hîn şengist in, hîn esas in bo vê bo çareserîya sinêla çimku hîn nêzîktirîn kes in bo bo van sinêlan hîn wekî birayê wan e, wekî mamê wan e, wekî bavê wan e, hîn hemî gava kul arîşê wan dikene xwedan. Belê mamosta vekulerê civakî ye diyar e meanatê civakî digehît baştir. Belê ya ya tiştan jî dabîtin. Em dê harîkar bîn. Gel kak Zekî serkeftina min û serkeftina kak Zekî serkeftineke bo çareserîya Duhokê. Belê zor spas bo te kak Emar spas. Eve jî cihê destxweşî ye ku fermanber jî ji rêveberî te razî be. Spas ya fermanker nisbet min ez rêveberiya çaksê wek rêveber im bes ez bira mezin hemiya me û ez xizmetkarê wan me. Ez hatim werê xizmetekê bo xelkê xwe bikem ku ne ku pişûlekî tirê. Fi'len jî me yekem tişt em hatîn wêrê Ku bo we kesa kar bikin ew nav çaksazî de dijîn. Yani em hemî merema me karê me hemî ew e ew kes ew ê xeletî kirî bê ji civakê veqetî bê hedef me em wî welê bikin bîte kesekê sûdmend zir de nav civakê de civak îstîfadê dike. Ev rûke em ê di wezekê di wezekê li minteqa minteqa Şerqa Ewsat wek Herêma Kurdistanê heke em werbigirin Ev îdiya çaksazî geleka geleka giring e ku çaksazî nav civakê de bete kirin. Çimkî ev kesê nav çaksazî de wî sinêle wî wî temenê nazik heke em xwe lê bikeyne xwedan û hikmeta me xwe lê kiriye xwedan şiyaye perwerde kin şikilekê can û firêke nav civakê de dibine însanê sûdmend. Heke ne ev rûke gelek xelkekî dî dê wa kesa sêxla ket çi ev rûke grûpê tîrorîstî bin çi DAIŞ û emsalê DAIŞ bin ev rûke bibin welê bikin pê zerarê bikin bîte metirsî ser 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 emeliya siyasî. Lewma jî ew kesê yê cerîmekê jî diketin an xeletiyekê jî diketin bête def me. Em welê bikin demê biçîte nav civakê de hes biket Kurdistan mala wî ye, xêzana wî ye, bîte însanekî sûdmend nezerrê bigihînte. Belê. Te amaje pê kir ku çi haletê zîndaniyet nihênî li dev hewe nînin. Belê. Gelek cara rojnameyên nav serbixwe evên ehlî û evên kertê taybet bêjîn diaya hindê dikin ku zîndaniyet siyasiyet nihênî hene. Def me kes nîne navê zîndaniyet nehênî. Dergehê çaksaz vekirî ne. Haletên zîndaniyet siyasî her kesekê yê muteeliq mesela Salîb el Ehmer îtibar desta mafê mirov e bila bê tekîd ketin û azadane Yûnamiye bila bêtin bilê bigerîtin û her kesekî ji bibînî digel baxivîtin me kesek nîne li wêrê bijne zîndaniyê nehênî belku hemî ke ew kesin ew ê biryara dadwerî hatine dadgeh kirine û xelkekî heye heqeyî kesî ku bi serayî bidin. Hene li ser tawanê siyasî. Me li tawanê siyasî nîne nav çaksaziya me de û bi îtîbar sinê lene û afre jî me nîne tawanê siyasî. Halet çêbûye çica fişar ser hewa hat bîte kirin ji layenekî hizbî ve yan ji layenekî eşayîrî ve yan ji axawatekî ve ku bizav kiribîtin fişarê vê ser hewa bû babetekê destnîşan kirî. Ne spas bi Xwedê ku li Duhokê aramî ye. Yanî çi carek ne ne geştiya merhelê Duhokê kesek hebî fişarê bixte ser hikmetê. Ne meselê civakî û ne çi hizbê siyasî û ev rike ev aramiya Duhokê de îhtîmala Kurd Iraqê hemiye nebîtin. Vêca em gelek azadiyê dijîn û gelek em ew yasayê em tetbîq kin îhtîmal rên mayê ka çi rên ma tê bo me tên em peyrew bikin nesan bêyî kes fişarê ser me biketin û me nedîtiye û ez bawer nakim ji rojekê Duhok gete ya merhelê bên Yasaya pêşêl kin û fîşarê ser me bikin. Tensîq û peywendiya hevet gel dam û dezgehên diyên peywendîdar rêveberiya polîsa ye, çaksaziya mezinan e. Hemî ew ê peywendîdar bi karê hewe, tensîqa hewe, hemangiya hewe çi rengî ye? Wala me tensîqeke gelek baş heye digel ew ew ê digel me kar dikin ki bi îtîbar hem rêveberiya giştiya tenduristî ye, rêveberiya perwerdê ye, Rêveberiya polîsa ye, rêveberiya hatûçûnê ye, dadgeha Dihokê ye, dadgeha evdiya polîsê Sinêlan e, rêveberiya tundûtîjiya afretan e. Hemî ew peywendî me her çikî em ê kar dikin. Hedefa me xizmeta civakê me ye. Xizmeta vî bajarê em lê dijîn. Lewma ew her wisa çaksaziya mezin a spasî ew jî harîkariyeke gelek a mezin me pêk ve karê mezin me yê tewbeş me yê dikirin û em berdewam jî di va kara de. Me êk merem pê heye ku xizmeta civakê xwe bikin, xizmeta xelkê xwe bikin Duhokê. Lewma me em hemî pêk ve bi êk dest kar bikin, ev rûke aramiyeke li Duhokê peyda bidikin. Ev rûke welê bikin, em şanaziyê bên bêjin em xelkê Duhokê ne, aramiya hey, ew ew kesê yê xelkê di def me de wextê em wî kesî firê kirine nav cadê jî de bîte kesekê kesek ew kesê aramiyê peyda diketin. Peywendiyên me Gel rêveber ye ku îdara parêzgeha Duhokê û cenabê parêzgehê bi spasî ve vêre silav bo cenabê parêzgeha Duhokê ku her dem harîkar bîye. Harîkarî me bîye bi hemî her ew dêk hebîtin ku arîşek hebîtin yanî xwe meseleyê madî ji bilî ew mîzaniya ku bi me tê texsîs kirin ji wezaretê an ji rêveberiya giştî an ji xezîna yanî dergehê Parêzgehê Duhokê me divekirîne her demê em pêwîstî me bi karekî hebîtin, pêwîstî me bi meseleka madî hebîtin û çi car rêk me nehatiye girtin û û bo me gelek tişt kirîne û berdewam jî. Hewa girtiyet înfîradî hene? Girtiyet înfîradî ku tenê bin. Me nînin girtiyet înfîradî nînin çimkî em xwe jî wek înfîradî jî hesab dikin. Ew xwe jî wekî ew yekê bîtin, wekî meseleka mafê mirovî nebîtin. Çende jî li cîhanê îhtîmal e ev sijnê dewletê Ewropî wextê bi tinê bîtin ne ew diye, ne tezîb e, belku wextê di nav xelkekî de bîtin ew heş qerebalixê nakin. Bes civakê me civakekê yê ew diye, yanî hez nake tinê bîtin, belku hez ket pitir eleqatê civakî hebin. Lewma hez ket nav heval xwe de bîtin. Her Ew diyeka me yani ku ew holit sine li nav da jîn hidûdê 5 kesat nav dane û pêk ve wek hevalê têk wek xêzanek têk ve nivin û sekin televizyonê û her bernamekê hebîtin pêk ve ser tê de tatbîq kirin û menînin înfîradî û gelek cara jî ev rêkxirawê biyanî hatîne pisyara hindê kiriye aya înfîradî hene an ne çûyne geriyayne û hemî ewî tirê ciha seh kiriye Dergeh jî dike me gotî vekirîne bo her rêxraweka bêtin vê tekîd ket kafêran ev mewzûa heye ane çi tişt me nebûye û me nîne jî. Kak Dilşad gel me daye. Alo Kak Dilşad. Baştir û xweştir serçavan. Memnûn spas dest xweşî li awa bername hatin. Zor spas serkeftî bî. Xêra nanê zanê heye we rez dikim. Belê zor spas. Em ê carek îşaret bikin teqrîben berî inke amaje fişarê dan. Belê. Te amaje. Piyarek dema Doktor Bekir hewe got ka fişar ketiye ser hewe di nava çaksazxane de yan ne. Bes Seydoy bersiv ser wê çendê da got elhemdulillah heta nîke çi fişar neketiye ser me. Bes pisyarek em ê ji cenabê Seydoy keyin. Di nava fişarê de rast e fişar neketiye ser bes teqrîben sala rabûrî di nav dadgehê de em nizanin yan çaksazxane de Hêşta berî yasa, berî qanûn, berî dadwer biryara desteserkirina tawanbarî bide, tawanbar hate kuştin. Eve ne fişareke bi hikûmetê? Belê, bes kak Dilşad, kak Dilşad. Belê. Ew li dadgehê bû, ew li dadgehê rî dabû. Me got yanî ev badeke hêşta li dadgehê peywendî bi çaksaziyê ve nîne. Piştî ji dadgehê xilas bin şinî peywendiya bo ve hey. Yanî tu çê vê pisyarê ji serokê dadgehê bikey. Zor spas bo Gay Dilşadî. Ez bîn te cevaba wî de çünkü em Tu şey te jî çi fişar me kerdine ser me wek ew kesê nav Pêş rêveberiya xwe ve taxvî. Wek rêveberiya me û eva dadgeh jî berî par hatiye kirin ihtimale meseleke karek biye kesekî çûye ev dike ne fişar kiriye kesek çûye wekî tawanekî kiriye li vê. Her wekî kerê wê kiryarê Sinêle bûye yan nizanim. Ne ne kesekî temen. Ekîd nehatiye defe we jî. Belê. Belê. Em bihîn me behsî biya vê rewşenbîrî û pêgehandina van girtî û ragirtiya kir û me behsî xişteyê wan jî kir ya xarinê evan pêdawîstiyên diyên rojane. Bêjîn eger kesekî bivêtin yanî bihête Derkeftin ji zîndanê yan kefal bawerim ew kefaletin ka çi ne çawa ne yanî êkî divêt bihête piçî de seredaneka mala xwe biket yan ev dergehe bû heye ku mesela ji zîndanê derkevî tu zivrî derve. Belê bilî haletê nexweşiyê. Pê yasayê pê yasayê ew kesê tawana wî ew bîtin ew tawan wextê derkevî tu piçî te nav serdana xêzana xwe biketin metirsî ser nebîtin metirsî ser nebîtin. û kefaleteka malî hebîtin, kesek bîte kefîlê wî, ew bişêtin, şêtin heftiyekê biçe nav xêz piştî borîna salekê ew dî wî da. Hikmê wî da biçe nav xêzana xwe heftiyekê mînde nav xêzana xwe da û bi zivrî te ve û ew mawê moletê an ku îcazê jî bo wî hesab e wek hikim û bêt careke bi ser nav çak sazî ve û kefîlê wî jî bête ew dîkirin kefaleta wî bête helweşandin û zor tebî ye û her fetre fetre jî ev ew diya berdewama nav çaksaziyê de ev e demê me gotî îcaze an ku molet. Me newekê diye hey bêjnê seredan seredan ku ew biçîtin. Beşê me beşekê hey piştî beşê tête dadgehkirin beşê diye hey sê heyvê dumahiyêş Hikmê wî bêjnê çavdêriya paşîn e. Ku li wî wî beşî pitir yê azad e. Pitir yê em hewl didin di wî beşî de bernameyê ser tetbîq kin ew dê çawa şiyêt careka dî xwe guncîn gel civakê. Em bêjin ev çend sal hatiye nav çaksaziyê de an ve salek an du sal e dê çawa şiyêt xwe guncîn nav civakê de. Careka tekeyfê nav civakê keteve. Lewma ew çîte serdana xêzana xwe çîtin gel ew kesêt me yê wî beşî Çi serdana xêzana wî dikin, xêzana wî dikin pêk vetirîne xwarê, xwarinê dixwin, an dî şitayê ew kesê mesen xêzana wî dihokê de nebît, bene ew diyê xwaringehekî xwarinê didenê, pêk vetirîne xwarê û îhtîmala yê azad e di xîlalê çend saeteka de û guhorîna cewî ye, ev wekî cewê xwe biguhorîtin û careke bi zêdetir nav çaksaziyê de çaksazî ve. Ev jî wek bêhnfirehiyeke bo wî. Yanî çi mezintirîn mişkîla, mezintirîn mişkîla kesê nav çaksazî de ew di çawa demê xwe borîntin. Dem borandin îhtîmala naçîtin. Wextê bînîtin ev ev bername em ser tetbîq jî kin îhtîmala her cara ew mirov hes ketin pitirê azad bîtin. Me gotî bihatirîn tişt di jiyanê de azadî ye. Lewma hes ketin azadiya wê yekê me wextê çî serdana xêzana xwe ketin an wî zadî xêzana wî zadakî bû çê ket ne ew zade ew ê di xiştê rojana de hest bi azadiyeka wî diketin hest bi Murtahiyeka nefsî diketin. Derûnê murtah bîtin lewma ev ev jî hay bilî ku moleta heftiyekê. Belê. Ew haletê buhêne ber destê hewl dîtina te li gorey ev serbûra te ye tu be rêveber yanî berev zêdebûnê ne halet yan berev kêmbûnê diçin. Ew xwedayî me me gotî zêde û kêm ji wext ji wextî ferq e. Ev rike bajêrê me dihûke maşala yê gelekê berfireh bît û gelekê xelkekê biyanî hate da û gelekê cêdî ber xwe ve girtin. Nifûza mirovî wextê zêde bîtin ew kes yê zêde bine wê tawanê dikin. Ekîd dike pitirin û em zanîn pitir ji dêrê hên. Çikî hindî mirov pitir lê tên. Evrike dê tawon jî pite lêtin. Ev teknolojiya nî ev teknolojiya nî kiriye. Kartêkirin kiriye mesela gelek cihan de hey bo nimûne berfirehbîna seyarat bajêrê de hadîse çi dibin biçîk seyaret hajotin bey bavê xwe an bey dêka xwe tuşî ev dît bîtin tête nav çaksazî de. Telefon kar înana mobaylê pişkelekê seqet û pişkelekê xelet tête sizadan te nav çaksazî de. Bes dîf bajêrê me ev kesin ke em kem em em amarekê bikin çend me çend kes hen dihukê jîn û û em em sehkeynê hidûdê miedel 90 heta 100 kes nav çaksî de ez bijim reqemekê gelekê besît e nisbet hidûdê milyonek mirov me hebin muhafiza dihukê 100 kes wa ew jî gelek jê ne xelkê dihukê ne îhtîmale ereb bin îhtîmale sûrî bin Yanî tiştekî gelek ewî dî. Yanî spas bo Xwedê ku civaka me hişta civakeke paqij e. Nizba tawanê nav de geleka kêm e. Mamosta ez pirsyareke ji te kem dîtina te wekû pisporek yanî karê we pitir gel tawanê û tawanbarî û va kesan e û ev kare jî pitir girêdayî ne bi wezareta navxwe ve. Bo çi hîn ser bi wezareta kar û karûbarên komelatî ve ne? Ew xwe wek karê me ne ku em mesela tawan rast e wextê tawan tawanek kir dê polîs çî digirîtin dê bete ew dîket wextê polîsî kir dê teslîme ketin heta wextê bene dadgehê piştîngî dadgeh dadwer ew dîketin biryarê ser detin ku bête bête nav çaksazî de ku hukm bête hukm kirin ev wextê hate hukm kirin ev nema bi ser wezar daxilî ve nema ser polîsî ve nema bi ser dadgehê ve belkû karê me karekê medenî ye. Lewma em muhawile bikin gel wî kar bikin karekî medenî ku rêveberiya me ser bi wezareta Çiyan daye teamuleke medenî digel tawanbarekî Belê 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 em teamuleke medenî dikin gelek pişkilekê medeniyane teamulê gel dikin wekû keseke yê nav civakekê de cî nav xêzanekê de cîtin ku ew seqfê bin ve seqfê mala wî ye xêzana wî ye ne ku karekê polîsî ye ew îhtîmala Jê bitirsîtin an ew dî biketin. Heta ew cilkê fermanberî ke me dikete ber xwe ku ew kesê kuntakan baştir gel sicnî diketin cilkekê ne ya eskeriyê ku belkû cilkekê rast e rengê wa rengekê xas e ne rengekê we hemî herî şikileke bes ne ew rengê ew ê polîs kene ber xwe ku ev jî îhtîmal e derûnê wî hez biketin wextê ew dîtirê rast e polîs Aramiyê diparêzîtin. Bes wextê dibînitin îhtîmal ev kesekî çimkî polîs ye îhtîmala tirsek hebît an sîlehekê keşifê bî tirsek hebîtin. Vî kesî dibînitin însanekê medenî ye îhtîmala nefsiyan mirtahete bîtin û mişkîla ji xirê jî mesin wextê însan tawan ket ew nefsiyeta wî niha durist e. Nefsiyeta wî niha durist e lewa berev tawanê çû. Ew kesê nefsiyeta wî aram bîtin Îhtîmala nizba tawan defî kesî geleka kêm bîtin. Heke tiştek jî biket îhtîmala qeza û qeder bîtin. Peyama te du mahiyê bi kurtî di vî bernameyê de yan eger te tiştek mabî tu bixwazî bêjî û me pisyar ji te nekibî. Peyama min dixwazî wa kesa dikem ev ê meselan kesê sinêlet nav malet wa de deybabet wa birayet mezin xwîşkêt mezin Çavê we lê bîtin. Xeletiyan neken, çavê we li herekat jî bîtin. Nehêlin siyarê bihajotin bêy ruxset, nehêlin îzaca kesê biket, nehêlin tecawizê ser yasayê biketin. Her wisa em bêjîn xwezî ev bêjîn ew diyaka hey bêjîn wîqayê xeyr min el îcad. Xwe parastin baştir e çareseriyê. Xwezî me dezgehê dî heban, hikmeta herêmê hindek dezgehê dî vekiriban. Ev gence hat bana parastin, ev cihla bana parastin berî tawanê bikin. Yanî berî pêdî çak fîltereke dî hat bana çaksaziyê da berî bigî hat bana def me. Ew jî ez barim çava paşerojê dê bîr va şola jê te kirin û û uqûbet bedîl bêne peyda kirin. Şîna kesekî tawanek kir dibêjîn tiştekê pakîteka cigara ji dikanekê dizî bê sê heyva bête hukm kirin. Ew wê uqûba bedîl heba birba qutabxanekê li wê qutabxanê got heke tu nacih bî em dê teefî ken dê şeref xizan xwe heke tu saqit bî jî an kitêbek de vayê got wê kitêbê bixwîne heke tu te ew kitêb dê امتحانك بتاعك هكا تو ناجح بيدي شناف خزان هكا تو ساقط بيش كده ناف این شیم کنه پروژه بید اخو پروژه پروژه پارلمان کردستان Hêvî dikin paşerojê bide pirsek. Zekî Salih Mûsa Rêveberê Çaksaziya Jinan û Sinêlan Duhokê zor spas ku ev rûke li stûdyoyê Vara Badînan amade bûy û ev xalên rûn kirîn hîvîdarîn cihê min fewer girtine hewe bin. Belê bînerên hêja xweş TV vê çendê êvara Badînan du mayî hat heta babetekê dî û xelegeka dî û danûstandineka dî bimînin şad û bextewer êvara bimînît baş.